جیبجینەکە کۆمنیڤیسە ناوبەرە وەزارەتە پەترۆڵە عێراقê û parêzgarê Kerkûkê wiha kiriye hêzeka serbazî biçte ser kompanya Nefta Bakur û bi hema çend mijbêran şandina petrolê lê wê kompanyayê rabigirît. Roja dihê kanûna duma îsal dê civînekê de navbera Wezîrê Petrolê Iraqê li gel her yek ji parêzgarên Kerkûk û Neynawa Selahedîn û birîkarê Wezareta Petrol û Dareyî û Karaba li gel piştgînerê giştî Wezareta Petrolê çend biryar derbarê PTV û daxwazên parêzgehan bo dabînkirina petrolê û karpêkirina wêzgehên Karabê û dana qerzan yên weberhênerên derekî ku li van xalan da pêk hatiye. Yekem, terxankirina tevabeka Petrola Reş bo dana qerzê wan kompanyên weberhêner ku lê wêzgehên Karabê kar dikin û bu weberayîna 205 megawatan lê enerjiya Karabê bo parêzgeha Kerkûkê. Duam, terxankirina qasî 40,000 bermîlên petrolê di rojekê de bo parêzîngeha Askî Kelek û zekirina wê rêjê di paşa rojê de bo xistinekara parêzîngehê û dabîkirina enerjiyê bo parêzgeha Neynawa û wêzgeha Karaba Geyara û mifa wergirtin dê paşa rojê de bo parêzgeha Selahedîn û Kerkûkê. Sêm, terxankirina qasî 20,000 bermîlên petrola Kerkûkê di rojekê de bo parêzîngeha Qeywan lê parêzgeha Silêmaniyê. Çwarem, Wezareta Petrolê bi alîkariya weberhêneran û kompanyeka Çîkî radbît bi nûjenkirina parêzîngeha Petrola Bakur. Pêncem, berdewambûn lê ser dabînkirina qasî 25,000 bermîlên petrola zeviyên Kerkûkê bo wêzgeha Quds. Şeşem, alîkarîkirina parêzgeha Kerkûkê bû destpêkirina projê firengkirina parêzîngeha petrola Kerkûkê û karkirin lêgel kompanyên weberhêner bo danana parêzîngehên nû. Heftem, pabendkirina wan weberhêneran ku li parêzîngeha Askî Kelek kar dikin heye ku reçawa yasayê bikin lê damezrandina karmandan lê parêzgehên Neynawa û Kerkûk û parêzgehên Herêmê. Berpirsên yeketî lê Kerkûkê dibêjin Wezareta Petrola Iraqê beşek ji xalên komnivîsê cîbcî kirîne. Lê ew xalên ku peywendî hene bê Kerkûkê nehatîne cîbcîkirin bi taybet durustkirina parêzîngehekê lê wî bajarî. Hojdarî jî daye hikûmeta navend eger di hema hefteyekê de hemû xalên komnivîsê nehêne cîbcîkirin ev bi axiftina wan êdî rêkê nedin neheqî beramber xelkê Kerkûkê bihête kirin û petrola wan bihête talankirin.